Yar helê helê helkokê bi helê Min xizim winda kir lawo li binya kelê Lawik feleye lawo xaçek pexelê Ha kurik feleye lawo xaçek pexelê. Belê dem baş silav rêz hevalno. Erê yar helê helê helkokê helê Min xizim hinda kir di bin ya kelê Lawik fale ye xaçek pexelê. Ew stranek me yê dîrokî bû. Em li kiterê ne îro. Îro wek hûn dibînin ew dêreke dîrokî ye li bajarê Plymouthê Îdland Îngiltere. Ez dixwazim îro vê dêra dîrokî nîşanê ve bidim. Belê em niha ketine nava wê de. Em niha nava dêrê de nin, hundirê dêrê de nin. Wek hûn dibînin rastî jî cihek dîrokî ye. Gelek jî mezin e. Belê. Ev stûna wê ye. Rastî jî Wekî şekir şemala wî wekî camiya ne hûn dibînin hevalno. Ji xwe camî li ber vê hatiye girtinê. Her du jî wek hûn zanin dînê semawî ne. Xiristiyanî û îslam. Pencereyê jî wekî camiya bi reng reng in. Rastî jî cihê gelek dîrokî ye. Me xwest em nîşanê we bidin. Belê. Li Îngiltere bajarê Plymouth silavên gem ji bo hemû dost hevalan, ji bo hemû şopînerê me. Ew ji cihekî wisa bû. Dêreke dîrokî. Me xwest em pêşkêşî we bikin. Silav ji bo hemû dost hevalan.